Hebûna Kurdan û yekîtiya Kurdan ji bo Sûriyê çi qasî girîng e? Bi taybet ku hûn xebatekî niha di nava asta Sûriyê dikin, hûn êdî li gelek deveran geriyan, hûn dibînin ku yekbûna Kurdan wê çendîn girîng be ji bo rewşa wan. Bi rastî jî lidarxistina konferansekî yekrêziya Kurdî, yekhelwestiya Kurdî di demeke wiha de, di demeke dîrokî de ji dîroka Sûrî ya nû ya ku em hemî hewl didin bi hev re biafirînin, heman demê de jî ev yekîtî bi rastî jî gelê Sûrî perçebûna ku di nav wê de hatî kirin, pêwîstiya wê bi rastî yekîtiyê heye. Tenê ne gelê Kurd, heman pêkhateyên ku heyî. Ji bo wê jî em wisa digirin dest. Ev konferans hem cihê kêfxweşiyê û şanaziyê ye, heman demê jî gerek ev pêkhate ya Kurd mirov dikare bêjê ev konferans encamê wê biparêze, bi rastî jî yekîtiya em bêjin yekrêziya Kurdî wê bibe deryak ji bo hemî yekrêziyên hemî pêkhateya Sûrî ji bo Sûriyeke nû demokratîk, tabî ev jî bi rengê jin. Niha yanî wekî rêxistinên jin jî li vê derê yanî xweseriya wan di evê konferansê de heye yan jî tenê partî û aliyên siyasî li vê derê hazir in? Bi rastî hemî pêkhateya konferansê ji hemî kesayet û partiyên rêxistinên siyasî heman demên ji Başûrê Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê jî ev jî hevgirtiya Kurda ye bi rastî. Ev hevkirdina Kurda ji bo destkeftiyên Kurda, ji bo mayandekirina mafê Kurda di destûrê Sûrî de jî ev kêlî jî gelek girîng e di hevgirtinê de. Ji bo wê jî em wek gelê Kurd di seranserî dîrokê de her tim ev hevgirtin çêbûye. Xurtkirin û hêzkirina vê hevgirtinê jî ku erê rast e li Rojavayê konferans li Rojavayê Kurdistanê konferans tê kirin. Lê çiqas wateyekî wê xweş e îro ji Bakurê Kurdistanê jî mîvanê me hene. Çiqas xweş e ku ji Başûrê Kurdistanê jî mîvanê me hene. Ev jî edrêsa an jî mirov dikare bêjê ya azadiyê ya hevgirtinê ya parastina destkeftiyên gelê Kurd ê ku bi sala tekoşîn û berdêlên gelek biha û mezin de di pêşengtiya wê de jin û ciwan bûn. Ji bo jî ev jî ciyekî wê taybet di dîrokê de heye û wê bigire jî bi rastî. Ji bo wê jî rola a sereke çi ye bi rastî? Encamên vê konferansê ku em hîn bihêz bikin û cihê wê jî di destûra Sûrî de bibe garantiyeke Sûriyeke demokratîk. Gelek spas Leyla Qereman, Hevseroka Meclisa Sûriya Demokratîk. Tu beşdarî vê bernameyê me bû û pîroz be li we ev gava han yan jî beşdariya di vê konferansê.